Piştî civîna ku li bajarê Ciddayê Erebistanê li ser DAIŞ'ê hat kirin, 10 welatên Erebî biryar dan tevlî hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê bibin. Lê Tirkiye ku tevlî civînê bûbû daxuyaniyê îmza nekir. Encamnameya civîna Ciddayê ku du rojan berdewam kir, li ser çawaniya şerê li dijî DAIŞ'ê hatibû lidarxistin hat ragihandin. Di civînê de welatên endamên Desteya Hevkariya Kendavê, Emrîka, Iraq, Libnan, Misir, Tirkiye û Urdun beşdar bûbûn. Li gorî encamnameya civînê, 10 welatên Erebî dê tevlî hevpeymaniya li dijî DAIŞ'ê bibin. Di encamnameya civînê de hatiye gotin ku şeş endamên Desteya Hevkariya Kendavê, Iraq, Urdun, Libnan, Misir û Emrîka li ser destpêkirina şerekî berfireh li dijî DAIŞ li hev kirine û wiha hatiye ziman. Divê welatên ku herêmên di bin destê DAIŞ de nêzîkî sînorê wan in, nehêlin çekdarên biyanî yê rêxistinê bi ser xaka wan re derbas bibin. Divê tedbîrên pêwîst ji bo astengkirina çavkaniyên darayî yên DAIŞ û rêxistinên radîkal bên girtin. Divê li ser vê yekê were tekezkirin ku ji îdeolojiya DAIŞ dûr bikevin, tawanbar dê bê ciza nemînin û dê radestî dadgehan bên kirin. Divê berpirsyaretiya alîkariyên mirovî were parvekirin. Divê zirar û ziyanên madî yê ku di encama êrîşên DAIŞ de çêbûne bên qerebûkirin û alîkariya welatên ku herî zêde ji destê DAIŞ zirar dîtine bê kirin. Di encamnameya civînê de rizamendî û kêfxweşî li ser avakirina hikûmeta nû ya Iraqê hatiye xuyakirin. Her wiha hatiye diyarkirin ku divê hikûmeta nû ya Iraqê hemû Iraqiyan li dijî DAIŞ'ê bike yek. Ji aliyekî din piştî civîna Doha Ciddayê 10 welatên Ereb daxuyaniyek hevbeş belav kirin û ragihandin dê tevlî hevpeymaniya li dijî DAIŞ û terorîzmê bibin. Her çiqas Tirkiye tevlî civînê bûbû lê daxuyaniya hevbeş îmza nekir. Wezîrê Derve yê Emrîkayê John Kerry li ser helwesta Tirkiyeyê ji BBC re got, ji ber ku Tirkiye hinek êrîşên wê yê hestiyar hene, lê dîsa jî em bi Tirkiyeyê re ne. Bo programa ARK Bahar Derwêş.